Bînerên hêja careke dî em hatin xizmeta we di vê beşê duê de ji vê dîdarê digel digel berêz Şekir Xidir. Mamosta behsê em behsa Şingalê û dîroka Şingalê dikin. Em e baş behsa dîroka wê ya kevin kir û ya serdemane. Niha ez hez dikim behsê qonaxeke dî bikim. Serdemê te'rîbkirina Şingalê. Boçî hate te'rîbkirin wisa bi vî rengê he û sedem çi bûn û qonaxê wê çawa bûn? Qonaxê te'rîbkirina Şingalê weka me berî behs kirî wextê Şingal serdemê paşatiyê sala 1921 wextê Mûsil ve hatiye girêdan du nahî Şingalê ve hatine girêdan nahiyeke li daxilî senter de bû û nahiyeke li bakurê çayê Şingalê bû bînê tê nahiya Kersê li geliyê Kersê de ye bakurê çayê Şingalê hemû kê nêzînga heftî heştê gundî jî wê nahiyê vê girêdayî bû û ew jî devereke stratejî bû devereke siyahî bû gelek kehnî û ew avê lî bûn û navdar bû wekû xizmetgozariyê wan gelek ew bû. Piştî Şoreşa Eylûlê dest pê kirî li sala 1961 serdemê Ebdulkerîm Qasim. Ev du heyva piştî şoreşê dest pê kirî rejêma Ebdulkerîm Qasim biryar da ku senterê nahiyê ji Kersê bête veguhastin ji ber ku rêkeke bi tenê çûyê tê geliyek wî teng bû yanî du pêşmerge karî seyterê li ser nahiyê hemûkê bike. Ev meremeke siyasî bû rabûn li 23 heyva yanzda Li 1961 ê biryar dan senterê nahiyê ji Kersê ji Mamîsê bête veguhastin ji wê menteqa çiyayî vegeriyê bête veguhastin bi dûratiya heft heşt kîlometre bere bi bakur bi devera Sinûnê. Ew menteqa Sinûnê jî menteqeke li biyabanê de ye, mesela menteqeke sehra ye ne menteqeke çiya ye li wê derê û rabûn çar rêk pîve girêdan. Çar rêk pîve girêdan rêkek ji bere bi rojhilat bere bi şerq Ji Sinûnê, ji Eyn Şibabîk ve, Um Şebabîd ve, bi Mûsil û Til Ehfer ve, bi Şingalê ve hate girêdan. Rêkeke dî ji aliyê Rojava ve, ji Xerb ve, bi rêka Barê û Şilo wan ve, bi Şingalê ve hate girêdan. Rêkeke dî ber bi Bakur, bi gundê Ereba û Rebîa wan ve hate girêdan û rêkeke dî li nêvbera senterê çar re, Şingalê li Kersê, li geliyê Kersê re, bi Şingalê ve hate girêdan ku seytere li ser Şingalê senahî bête kirin. Ev hemû li salê şêsta û 61 û 62 û 63 wan in. Hetanekî ê rejêma a Be'sî 17 Temmûz, 17 Temmûzê sala 1968 li serdemê Ehmed Hesen Bekir û Sedam Husênî wextê hukm wergirtîn û ew daynûstandin li nav beyna wan de çêbû hetanekî gehişta 11 Adarê sala 1970 ku wekû hukmekî otonomî bidina a Kurdistanê û hekî deverake Kurd a kincî ba di qutabxanê Kurdî lî vekin û zimanê Kurdî Hingê ser wê serdemê jî yanî Şingal mehsûb bû yan jî li ser Kurda mehsûb bû an Ereba? Şingal Şingal bi ser Kurdistanê ve hate mehsûbkirin û qutabxanê êd Kurdî li Şingalê hatine vekirin û û yekî Şingalê rehmetê Samî Ebdilrehman hingê kirine wezîrek li hikûmeta merkeziyê ya pênc wezîrê hikûmeta merkezî Kurda çûne hikûmeta merkezî yek jî Şingalê bû Samî Ebdilrehman yek jî Samî Mehmûd bû û rêxrawê êd partî û miqeratê pêşmerga li devera çayê Şingalê li Bakur û Başûr û ji senterê Şingalê hatine vekirin û qutabxane bi zimanê Kurdî xwendî. Hetanekî sala 1972 sala 1972 hendek cohtiyara li ser erdê xwe bûn ritlekî mesûlê Hizba Behtî Sinûnê li wê derê re çû kaş taziyekê dihat henek weke gule baran kirin telqeyên berdanê tê. Roja dî li sisêyî heft Sisêy Temmûzê sala 1972 wê Qaymeqaymê Şingalê digot Netê Xanim Ehmed El Elî rabû heşdek ji cêş û şirta û hizbê û ji serokhozê elhemdullah ji Xwedê Kurdistan xalî nabe ji xwefiroşa ji serokhozê xwefiroş pî re kar bûn û heşdek kar kirin sibehî saet pêncê bi ser gundê Ketrê de girtin û qaymeqaym il Ew jî bûwe fermanek. Her her ew jî bûwe fermanek sala sala 1972 bû li sisê heft qaymeqaym hate kuştin. Gel du polîsa qaymeqaym hate kuştin û sê çar cohtiyar jî hatine kuştin. Paşî hingê Hizba Be'sî, rejêma Be's ev hovana gelek desteser kirin. Û bi seda xêzan girtin û malê wan talan kirin û gundê di wan şewitandin û û rabûn miqerê ê di pêşmerga ê di hêza Qasim Şeşo û ê di Xwedê Dayî Pisî wan li ber Çêlmêra li serê çayê Şingalê hatin topbaran kirin û gelek hatine şehîd kirin û gelek piştî hingê girtin û û hatine sêdaredan. Seyda em dê behsê mewzûekî dî bikin yan jî babetekî dî bikin her girêdayî vê mesletê. Yanî boçî yan tu wekî vekoler. Boçî hemî behsê te yan jî vekolînên te li ser dîroka Şingalê ne ya kevn çi ya nû? Boçî te wisa zom biriye ser dîrokê bara bitir? Çimkî to te beşê mêjû xandiye yan jî te meremên dî pê hene? Mana mana min min berê jî gote te min guhê xwe. Ham yanî hatiye wek bijin piştguh avêştin Şingal tarîxa Şingalê dîroka Şingalê. Min berê jî ji te re behs kir. Min guhê xwe dayê tê geleka li ser nenivîsîbû ku pertoka çêbikin ka hineka mewzûeke ser çêkiribê, babeteke ser çêkiribê, li ser dîrokekê nivîsîbin, li ser wekû rûdanekê nivîsîbin. Na, min divî wekû ez ez ji pîşiyê heta bi taliyê da wekû wekû ensiklopediyekê, wekû mewsûeyekê ser Şingale çêbimû çend laye hemû ka ve da ê mêjûa kevin talî ê weke gotî çerxê navrast û çerxê ê ê Ê weke gotî ê hevçerxî nuhayka em tê de em hemûkê em vî tiştî dîrokê zanibin. Ev qonaxa a a erebkirinê wextê qaymeqayim hatiye kuştin qaymeqayimê Şingalê wekû derfeteke zêrîn ji wan re hat vêca hecêke wina geleka erd û milkê xwe bi cî hêlan berib Sûriya û berib Kurdistanê çûn û heta nuha cî nekil Emrîka û Kanada wan re derketîne. Seyda qonaxa dî qonaxa a piştî kuştina qaymeqayim. Wextê ke rejêma a Be'sî dayînostandin bi serkirdatiya Şoreşa Eylûlê vekirîn, wextê ke çû ew rêkeftinama Cezayirê sala 1974 ê 75 ê bi şehê Îran re kirîn. Ew wextê ke Şetil Ereb aliyê ê rojhilat bidine Şah Muhammed Reza Pehlewî biramberî îka bes harîkariya Şoreşa Eylûlê bikin, dîsa rabû mihana Li şoreşa Eylûlê kirin û em vî tiştî ji we re bi kar naynin û vî tiştî bi kar naynin û wezîrê di wan teridandin û qutabxanê di wan girtin û û kirine qedexekirin ew hetanekî 74ê 75ê. Ji vê kê jî çav têr nebûn rabûn ez wekû dîroka ma ser Şingalê nîzînga 450 gundî Êzidiya û Kurda xera kirin dane ber şefera û û kehniyê di wan de avê çikandin û bîrê wan de avê çikandin û hemû li yanzdeh komelgeha xir vekirin û navê di erebî danîne ser wekû Tamîm û Hitîn û Qadisiye û Yermûk û Undulus û Urûbe û Cizîre û Qehtaniye û Ednaniye û Welîd û û Be'th û nizanim çi ev hemû ew kirin û daxilî senterê Şingalê jî da ew navê di wan taxê Şingalê weke Bircê û Kelehê û Berberoş û Bersîhê û Coseqê wan ew jî mixabin hemû xera kirin û rabûn ew hemû Xelkê we hemû hate raguhastin û heta niha jî pîşan li Amerîka û Kanada re derketiye heta niha jî hinek jî li Şingalê ve negeriyan û heta niha jî axîn û ofînê diwane ser Şingalê ne. Wextê ke ev bi vê meremê hatin li sala 75ê ev kirin. Li sala 77ê wekû serjmariyekê wekû te'dad sukanekê çêkirin otomatîkiyên rabûn netewa a Êzidiya Kirina Ereb. Heceke got ba neteweyê min Kurd e digot tu kêrî vê derê nayî ka mal û milkê xwe bide me û here. Yanî yekî neşiya bêjî ez î ew. Te nikarî tu bostek erdî xwe li çend şingalê himkê bide bikirî illa neteweyê te Ereb be. Piştî hingê bi salekê di dua rabûn çi kirin ji vê jî têr nebûn. Rabûn sala 1978 yanî li 78 rabûn devera A Til Izêr kirine Qehtaniye û Sîba Şêx Xidirê û ji teqrîba 50 60 gundî Êzidiya pêk hat û kiribûne sê komelgeh, Ednaniye û Qehtaniye û Cizîre. Rabûn her sê jî kirine nahiyek û avîdine ser Beaca Erebî. Da ev nisba Êzidiya li Şingalê de kêm bibê, nisba Kurdîniyê li Şingalê de kêm bibê. Ji layê dî ve rabûn ew menteqa a Bilêc û Qêrewan û Xinêsê û Gesr û û Eyn Hîsan û ew menteqeyên Metêwta û Er'orya û Cihêş wan avîdine ser Şingalê ku nahiya yanî weke gotî nisba ereba li Şingalê de zîde bibî. Yanî niho pancinxaneyeke li daxilî Şingal dê li daxilî Şingal dê bîne pancinxana qebayil tabihê biaca. El Şingalê de tabihê biaca heta niho jî. Berî ke wextê vêca herba Iraq û Îranê dest pê kirî sala 1988 rabûn çi kirin? Rabûn ew erdê êd êd çi êd Êzidiya û çi êd Kurda rabûn hemû. Hişk kirin, kehniyê wan hişk kirin û şefera lêk rast kirin û dane şehîdêt Qadisiya. Rabûn sê çar taxil dî jî kir Şingalê çêkirin, Heyê Şuheda, Heyê Qadisiya, Heyê Nesir, Heyê nizanim çiya. Ev ehyayê dike navêt erebî ser danîn hinek ji şehîdêt Qadisiye re, hinek ji heçê Wîsama Sedama pîve be, hinek ji Sedîqê Sedam re, hinek ji yê Not Şucae re, hinek ji yê dike dereca wan e master û diktora wan be. Heta ez qutabî bûm min li zankoa Mûsil hinek stada jê me digote min, Digo herre şarwaniya a Şingalê, belediya Şingalê cakê herreke qet'î me li kê dirê em bifiroşin, em em avakin, yanî fî sebîl vê terîbê hemûkê jî ve nebûn. Berî hikûmeta hikûmê Seddam bişkê du heyva. 2003 berî bişkê du heyva. Rabûbûn Sinûn nahiya Şemalê hemû hizbiyen avîbûna ser şuba a Hizba Behtiya Rebî'a. Da îdariyên jî Rebî'a bigine qedaya ku Sinûnê jî bavîne ser Sinûnê Şemalê hemûkê jî kî ji Şingalê qut bikin. Bes elhemdulillah ji Xwedê îrada Xwedê ji îrada wan mêztir bû hukmê wan nema. Bel. Seyda tu ez hez dikim vê pirsiyarî jî cenabê te bikim. Tu çawa dîrokê dinivîsî? Yani dîrok tu ji derva dîrokê dinivîsî yan tu çiya di nav de? Bi Xwedê tu zanî ez wekû xelkê menteqê me û me berî nuha jî min gelek kitêb ser dîrokê xwendî bûn û bi rastî piştî ke ez ketîme vê nivîsîngeha Şingal ya cîbecîkirina made 140 de yanî peywendiyê min bi xelkê hemû kê re çêbûn ji hemû kar re ew bûn yanî yanî hema kete hizra min de ez ser tarîxa Şingalê binivîsim yanî min bawerî bi xwe heye ez tarîxa Şingalê hemû kê binivîsim welew ez nikarim bîjime te seda sed bes seda heştî Tarîxa Şingalî ez diristî. Niha te hindek proje hene, proje nivîsînê te hene? Niha dest ber destê te. Niha li ber destê min min kitêbek temam kiriye wextê nemana dewleta Osmaniya sala 1918 wextê fila hatîn wextê ke min ji te re behs kirî heta nekî hikûmeta Iraqê hatiye şikilandin wan her sê sala de serdemêke ji me te wextê ke Hemo Paşa hikûmeteke xwe mehellî şikilandî ser wî serdemiye. Adî li ser serdemê sala 1515 wextê dewleta Osmaniya hatiye Şingalê hetanekî nemana wan yanî teqrîben 403 sal e. Pertok kediye li destê min de ye ez ser wekû cizûrêt eşaîrêt Şingalê yanî hozêt eşaîrêt Şingalê kaş kê deverê ve hatîne çilo ne me ew jî li destê min de ye. Seyda ez ez ê vê pirsê jî ji te bikim. Tu çawa seh dikeye dîrokê? Yanî dîrok li dev te çawa ye? Yanî mesela hindek hene dibêjin dîrok zanisteke, ilmeke wekî fîzya û kîmya Marks wisa dibêjît mesela. Bo nimûne maddiye tarîxî ye nivîsiye. Û hindek dî hene dibêjin dîrok ilim nîne yanî bes ew hema wek dibêjin vegêrana ehdasa û rîdanan e. Tu dîrokê çawa dibînî? Belê dîrok dîrok wekû zanestek ya û bi taybetî dîroka Şingalê. Heke dîrokeke li cîhanê hemûkê de ez wekû zanest wekû ilim nîne dîroka Şingalê ilm e. Ji ber çi? Ji ber tehmîşkirina wê îhmalkirina wê. Yanî nuha heke min îmkanî heba min ê wergêraba çend zimana hemûka bila xelkekî dîroka Şingalê zanibe lê em Şingal tehmîşkiriya ji hemî laya ve. Ev Împerator û netewe û eqwamê dike min gotîne te van dewletê dike Şingal dagir kirin yekî jî çi îhtîmam bi Şingal nekirî heta evro ke. Heta nuha jî siraekî tirkî, îranî, sinnî, şîî li ser Şingalê ye. Yanî Şingal Her îro jî. Heta îro jî heta îro jî xelkê wê venageriye ji ber vê siraê navbeyna Sefewiya û Osmaniya serdemê ê wan de heta nuha jî Tirkiye dibîje Şingal a me ye ji ber hedina Modros Me Brîtanya re û kiriye ev deverê Bakurê Iraqê wîlayeta Mûsil ya me ye û Şingal ya me ye. Heta niha Tirkiye li ser Hidna Modros dimeşî. A sala hezar Hidna Modros çi ye? Hidna Modros berî Brîtanya bê wîlayeta Mûsil bibe. Mena Brîtanya gelek gelek siyaseta dihate xelkê hetanekî cengê cîhana a êkê de. Brîtanya Tîfaqiyeke Fransa re kiribû dibîne tîfaqiya Sykes-Picot sala 1916. Ew tîfaqiya li nêv xwe de erd nûberê nêv wan û Rûsya jî de bû bes Rûsya piştî şoreşa Oktober ew wê destê xwe jî kêşa şoreşa ew ew wan kifş kir dibîne tê li serdemê Lînîn û Stalîn û wan wextê şoreşa îştirakî hatî wan destê xwe jî kêşa navê wê kirine Yeketiya Sovyet ew babetekî dî. Fransa. Heseta Fransa piştî Cengê Cîhanê her du vêgre li dewleta Osmaniya bidin. Heseta Fransa çi bê? Heseta Fransa Sûriya, Libnan, Mûsil. Yan Iraq li serdemê Osmaniya 400 salî Iraq sê wîlaye bû. Wîlayeta Besra, Besra başûrê Iraqê cinûb hemû bû bi Xelîcil Erebî ve, bi heta Behrên ve. Navrastê Iraqê, nêva Iraqê digotinê wîlayet Bexdad, bakurê Iraqê yanî şemalê Iraqê ji Kerkûk û Silêmaniyê û Hewlêr û wan Mûsil ve bigire Eqziye û Newahî bi gundê wê ve hemû digotinê wîlayet li Mûsil. Wîlayeta Mûsil û Libnan û Sûriya ev hiseta Fransa bû. Fransayê ne. Her du wîlayetê dî Bexda û Besra û Urdun ev tabi'ê ev hiseta Brîtanyayê ne. Wezîr Xariciyê Brîtanya gotinê Bilfor. Wî jî we'dekî ji Chaim Weizmann re dabû, cihwa re dabû, gotibû harîkariya me bikin, ez ê Filistînê ji we re kime dewletek. Bîne tê we'd Bilfor. Ji layê dî ve gotinê yekî Henry McMahon Konsulê Brîtanyayê li Qahîra bû. Wî jî gotibû Şerîf Hisên bin Elî Şerîfê Mekehê bû, gotibû tê ya ba e'lan cîhad bike. Bila bisilman jî hemû li dewleta Osmaniya bidin heçî deraka we birî ji we re. Wan jî rabû li yekê Huzêranê li yekê meha şeş li sala 1916 telqeyeke li derê ê Mekhe de teqand got heçêke îlpî min e herin li Tirkiya bidin weke yekê ke bijê fetwe da li Tirkiya dan û kurê wî pêşiya lêşker ketin û heta nekê hatin li Şamê de rûniştin Melîk Fêsel. Melîk Fêsel hat bû Melîkê Şamê hat Melîkê Şamê. Wextê ke hat em ê vêca niha em ê niha êne ser hedna Modros. Ha wextê ke hatin hednek berî ke ne Brîtanya hat ev menteqê xwe birîne nayê ji ber Fransa nayê nîzingî wilayeta Mûsil nayê. Cêşê Brîtanya gehiştiye gundekî dibînê Bosêf li başûrê Mûsila ê nîzingî nahiya Hemam Elîla. Gehiştine wê derê Brîtanya el pîş xebîr û ew ê xwe dişandin heke dîtin ve Kerkûk, Eyn Zala, Baba Gurgur, ev menteqe hemû ki ser neftê ne û yek nizanê vê neftê derêxê. Gotin, gotin ku dê herin bimeşin em ê bijin li Zirurat el Eskeriya. Ew çûn. Wextê ke Brîtanya dîtî ev wîlayeta Mûsil el ser weke gotî behrê di neftê ye, rabûn tenazilî şinek erdê xwe kirin li Efrîqya ji Fransa re biramber ke Fransa destê xwe ji vê menteqeyê bikêşê. Fransa li Sûriya de mîne Fransa destê xwe jikêşe. Serkirdeyê Brîtanya û serkirdeyê dewleta Osmaniya berî Mûsil bête dagirkirin, cezîreyek heye bîne cezîra Modrosa Yonan. Li baya ku do rûniştin her do ka îmze kir jê re ev peymana dera hetanekî ev peyman hatiye îmzekirin hatiye tewqî'kirin dera ka Brîtanya gehiştiye tê ji Brîtanya re dera Brîtanya negehiştiye tê ji Osmaniya re maye. Hingî Brîtanya Mûsil nebiribû. Vêca heta niha jî Tirkiye dibîjê. Piştî ka peymana ew bîne hudna yanî silhekê muweqetî li navbeyna me û Brîtanya çê bûye piştî wê nû nû ev menteqe dagir kirine. Heta niha cêşê xwe tîne vê derê têne Kanî Masî tîne Behşîqe û têne Şingalê tîne derê dî cê menteqeyê dimeyne. Seyda tu di va ebhasê xwe de yanî di va vekolînên xwe de çi asteng têne pêşiya te bi tir yanî bara bi tir? Xwedê tu zanî heke meselen Selahî û ewê mihabana û yekî wekû harîkariya min kiriba ne ez bîjme te em madî harîkariya min kiriba karîba meselen ez çim li van mithefa wan bigerîm li mithefê di alemê bigerîm mithefê Stenbolê wan bigerîm min ê dîroke 100% derê xistba. Te çi Stenbolê divêt meselen te divêt Stenbolê Stenbolê min divê ez çim dîroka a Osmaniya li serdemê Osmaniya Wekû van cerîdê ê dike deridikevin, van rojnamê teror deridikevin. Yanî li serdemê Osmaniya yanî rojane çi tiştî ke çêbûbe li deverê di wan hemû ke hemû digihiştine walî û hemû di Stenbolê dixezinandîne û hemû hereke wîlayeta wî ev başqe ye li Stenbolê wan. Heke niho ez çûba me a Mûsil min derê xistiba min ê zanîba dîroka Şingale çilona ev şiklekî 100%. Yanî te jêderê pêtivîn li ber destê te nînin? Yê te divên gelek gelek caran hindek jêder hene tenê. Yan hom gelek pertok çêkiribûn bi rastî. Xwedê wekale ev di pertok minî çêkirin minî her do jî ser hesaba xwe teb'a kirî. Kes piştevaniya te nake? Na Xwedê wekale kes piştevaniya min nake. Seyda wextê tu li tarîxê digerît yanî tu tu çiye nav tarîxê de nav dîrokê de tu bara bi tir çi digerît? Yani te divê tu çi bînî tu çi binyasî? Bara bi tir wextê ka ez li dîrokê digerîm wekû her beşerekî wekû hêwayeke wî heye. Hêwaya min tarîx û bi taybetî tarîxa Şingalî. Yanî hedefê min, armanca min e serekî weke gotî hedefê min ê reîsî ev extayê dike berî nuha. Vanê dike ser Şingalê nivîsîn û ser Êzidiyan nivîsîn ez wan extaa bisehînim. Kê bara bi Tirk? Kê yanî tu dibînî meselen tarîxê jî dîrokê jî zulm li Êzidiya kiriye? Gelek gelek e yanî qelemê di wan ne kêmî telqê dijmin in êka teşwîş teşwîşê bavîje tarîxa Êzidiya û bavîje bîr û baweriyê di Êzidiya û adat û teqalîdê di Êzidiya û kiriye hetanekî nuha jî xelkekî hetanekî ev ewa DAIŞ nehatbû jî Xelkekî ev çavekî il êzidiya nêrî wekû wekû kefarên, wekû meselen kêrî kêrî dayîn û standinê nayên ne mirov in yanî hov in. Yanî heta hinek xelkî me il eskeriyê il wextê herba Iraqê Îran got hinek ji xelkê cunûb got gote me rast e hinek êzidî heyne bi dûna. Bi dûna yanî hineka ser nivîsiya bi dûna yanî tê çilo tê çilo yanî. Bedo yanî. Dû yanî zêl yanî di dokî pîva ye yanî weke heywanekî. Yanî kuriya wa heye. Ah. Yanî Tasawwur. Yanî ve kitêbe li ba min e Olya Çelebî gotiye ê wanî herî qedirtir heke miriba ve pîvaza çûn. Pîvaza dikine bale tirbê de. Zarwê di wan 12 heyva li zikê dayika xwe de dimînin. Wextê ke dibin lazim e ji dêlkike reş yanî kûçikikî şîrê kûçikikî bidinê tê paşê şîrê daka jî wine dê. Yanî ev li kî aqilî dimeşê û mixabin hinek weke Seîdê Wecî û filan û bîvanî wan jî ew ji xwe re kirîne jî der û ji wî derê xistîne û her wisa ser Êzidiya dinivîsin. Ebdurezaq El Hesenî gelek tiştî xelet ser Êzidiyan nivîsiya, Seîd Dêwecî gelek nivîsiya, Mehmûd Teymûr gelek nivîsiya yanî gelek ez bijme te lê ew rubema weke ereba gotî kêr tê yanî Êzidî bi sura emme mujtemekî î munxeleq bûn. Ne fêlan meselen tilya xelkê bikeve nêv de. Meselen wî serdemî çê dibe ke te hatbayî, te got ez ê ser dîroka we nivîsim, esrareke xwe nedane te ev yek ya di wê gotbane kêr tê meselen tê casûsê hikûmetê ya kêr tê kuştbane. Vêca yekî êj dûrê ser dinivîsî heçiya na baş ser dinivîsî. Ah. Yani ev êk ji sedeman e tu dibêje. Êk ji sedeman ne wîran xwe nîzingî nêvêzdiya bû. Û hinek dike xwe nîzingî nêvêzdiya jî kiribana vêca ew dikete ser zemîrê wan de. Yani el wan ev zehmet bû tiştekî baş bû êzidî. Yani hindek mesela hindek sedem êzidî bi xwe sedem in. Yani nedihiştin kes biçe nav wa. Nahêlin. Nedihêlan. Nedihêlan xelk çend nêv bû û heke heta ke çûbane nêv jî Îma wê gotbana ev wekû casûsek ye nêv me yan a did wê her ser kêfa xwe dinivîsê em nizanin dê çi nivîsê. Tayib tiştek dî yanî boçî rewşenbîra meselen yanî salê hema ez dikarim bibêjim salê heftê were yanî Kurdistana Başûr baş yanî yanî meselê seqafî yan jî meselê rewşenbîrî yan jî siyasî baştir bo ji va ji va parçê dîtir yê Kurdistanê. Boçî hinde ihmal kirîne dîroka Şingalê yan jî boçî kes ser nenivîsiye wisa? Wellahî ez rexnê lê digirim. Wellahî ez rexnê li hikûmeta Herêma Kurdistanê jî digirim. Hema bi rastî yanî hema sala 2003 ve heta niha 11 sala hukm li Şingalê bû ma ne? Yanî heta niha çi proje li Şingalê nehate çêkirin. Bes medreseyek çêkirîne li daxilî Şingal de. Bes vê ca ji mixabinî ve yekî jî çi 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 îhtîmam bi Şingalê nekiriye. Ez behsê rewşenbîra dikim. Ez zan ez boçî rewşenbîrê me Şingalê jî bi rastî herekê ji aliyê xwe ve hol daye ke tiştinî binivîsê bes wekû û tarîxa Şingale wisa mixabin gelek min re bûn jî Ew jî berî min xerîcê ê tarîx bûn, xerîcê ê zanko bûn û piştî min û min re jî yanî min guhê xwe dayê tê gelek jî yanî xwe nabînin ku baheseke ku rewşenbîreke. Baş e ev jêderê te ser yanî ev ê te li ser wek bijin te binyat kirî binyat bo bo vekolîna xwe te ji kî ve anîne? Me ev weke ka meselen ez bîjme te Jêderên te ji kî ve? Rastî binemala me bi xwe. Mam û ewê min jî were û te jî hemû nexwendeware û jî bûn. Yanî gelek dîroko û kom dikirin. Yanî kesên sax yanî bi devkî ji te re gotine. A gelek bi dev ji min re gotîne û bi rastî yanî heta niha jî dikeve ev bîra min de wextê bavê min û mamê min û wan ev tiştê wisa ji min re gotin. Yanî weke yekî ke bijî ez jî Teşcîekê ji min re çêkirin ku ez karim li ser dîrokê binivîsim. Vêca min divê wekû ez li ser dîrokê binivîsim ez bigime wekû heleqe. Yanî dîroka kevn, dîroka Osmaniya. Ew dîroka nêva Osmaniya û Brîtanya de, dîroka paşatiyê, dîroka cumhuriyê û heta nekî ser mewca Daiş. Em Na heta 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 wekû mewsûeyekê wekû panorama a Şingalê. Heta nûke te çi berhem kiriye? Heta yani heta nuha ya te ya kevna kevn nivîsaya ya ser tarîxa kevn nivîsa serdemê Someriya heta nekî bi hatina Osmaniya sala 1515. Min ser Osmaniya hîşta nenivîsiya. Min ser ve nivîsiya. Û ya dî me berhem çêkiriya wextê ke dewleta Osmaniya şikestî û Brîtanya hatî û ew teşkîla hikûmeta mehellî ke ez bîme te wekû Êzidiya wekû hikûmekî otonomî dayîne Êzidiya li ser wan her sê sala jî min nivîsiya û a dî ser demê paşatî Ew çend sal bûn? Sê sal bûn. Sala 1919 ta 21 bû. Sê sal. Sê sal bûn. 1919 ta 1921. Yani hikûmet hebûn. Wa hikûmeteke xwecihî hebûn. Wekû hikûmeteke mehellî bû bi riaya Brîtanya bû. Ew xêra ma meselen ez bîme te çi hikûmeteke ew bû xêra ratibekî xwe ji ba Brîtanya ew dikirin wan jî çi proje tişt ew çê negirin. Bes mixabinî ve wan jî rabû xeletiyeke mezin kir wextê ke ew kirin ala esas wextê dewleta Osmanî şikestî rabûn çend ew belengnamê dewleta Osmaniya hemû anîn derêxistine şarê û agir berdanê kir. Yani el mefrûz ew belegname mabana aha îro ez ney mihtacî Stenbolê bûm ney mihtacî derekê bûm hema bes wekû îhtîfaz bi wan belegnama kirbana. Brîtanya kengê Şingal derketine axîr car yanî? Brîtanya Kî salê bû? Brîtanya li sala 1918 bi şêweyekî nehînî hate Şingalê. Kengê derketine? Hijdê hijdê hatîne. Brîtanya hate Şingal, Brîtanya gelekî li Şingal de nema. Brîtanya li Şingal de nema bes ma eda Brîtanya hat wekû ev hikûmeta ke li Şingalê ew kirî miqerrekî wan yê am digotinê Bromîlo îl Tellahfer bû. Yanî ev hikûmeta ke me te li Şingalê jî wekû damezrandîn ev hikûmeta mehellî ewamirê di wan jî kir ba Bromîlo bûn ew carna hatin wekû seredanekê li Şingalê dan wekû Şingalê neman Bes behsatê di wan dihatin axa Şingalê fehs dikirin. Heta niha El Kersê dereke ji me te nahiya Şemalê heta niha sibinê çementoyê heyne dibîn emeliyên Îngilîz. Yanî heta niha jî ew cihê bîrê di wan dike hingê gotin neft li vê derê heye û ser sibandîne û jî vebûne. Belê. Seyda tu çawa xwe dîrokê de tu te xwe dîrokê de dît wextê tu çû nav dîrokê de? Me behwerî bi xwe hebû. Me bawerî bi xwe hebû, min weke yeke bî fiqa bi nefs hebû. Ez zanim ez ê vî li vî weke gotî ewê de ez ê necahetê înim ji wê kê min xwe li vê dîrokê derê xistiye. Û elhemdullah ji Xwedê ev du kîtab sê minî çêkirîn û min gihandiye destê ê rewşenbîra wan jî. Heta niha jî yekî çi rexne jî kil min negirtiye negotiye ev aha ne rast e. Destxweşî li te kirine. Elhemdullah ji Xwedê geleka hemûka destxweşî li min kiriye yekî jî heta niha negotiye min ev tiştê ha î xelet e ya an ev tiştê ha î ew e. Lê en hedefê min ez Serrastiya tarîxa Şingalê serrast bikim. Bînerên hêja em hatin dumahîka vê xelekê heta em û hîn û ji vanek dîtir bimînin şad û bextewar.